پشتی پێلا کۆچبەرییا وڵاتیانە سووریێ بەرە بە دەوڵەتێن یەکیتیە ئۆروپی ئیدی گەلێک بانگە ژوانە وڵاتان بلند بوو. گۆ چارەسەریەکە بنگەهی ji krîza Sûrî re bêdîtin, neko tenê pêşwaziya penaberan bêkirin. Wezîrê Darayî yê Brîtanyayê George Osborne ji Ajansê Nûçeyan re ragihand, got divê Brîtanya û Ewropa çareseriyekî ji şerûpevçûn û nakokiyên Sûrî re bibîne. Serbarî pêşwaziya penaberên ku ji wan şerûpevçûnan reviyane. Osborne her wiha ji Ajansa Reuters re di civîna Wezîrên Darayî ya Komabîstan li Tirkiyê de got divê rûbirûbûna kêşeyê ji jêdera wê bêkirin û ew jê rejima Esediya hovane ye. Her wiha terorîstên Daeş û divê planeke giştî ji Sûriyeke aram û silamet re bêdanîn. Rojnameya Sunday Times ya Brîtanî jî belav kiriye ku Serokê Wezîrê Brîtanyayê David Cameron dixwaze di destpêka Oktobera bê de rapirsînekî di Perlemanê de rabikîne. Da ku operasyonên esmanî li dijî Daeş li Sûriyê pêk bîne. Rojnameya navborî her wiha li ser rêzarê berpirsên pile bilind ku Cameron dixwaze êrişeke serbazî û stixbaratî li dijî bazirganên mirovan pêk bîne. Rojnameya Le Monde ya Frensî jî li ser wê mijarê belav kiriye ku welatê Fransa dixwaze operasyonên esmanî li dijî Daeş li Sûriyê pêk bîne û tevlî hevpeymaniya navdewletî bi ser kirdayetiya Amerîka li dijî Daeş bibe. Roja îna borî Cameron ragihand bû ku welatî wî amade ye pêşwaziya hezaran penaberan bike. Her wiha got ku welatî wî dixwaze tevlî hevpeymaniya navdewletî li dijî Daeş bibe û ji ber wê yekê dixwaze rapirsînekî li Perlemanê çê bike piştî ku endamên wê Perlemanê di sala 2013 deret kirin ku Brîtanya operasyonên serbazî li Sûriyê pêk bîne. Çavdêrên van pêşketinên siyasî dibêjin ku Cameron rastî fişareke mezin hatiye ji bo peydakirina çareseriyekî ji bo krîza penaberan. Nexwasin piştî belavbûna wêneya zarokê Kurdiyê bi navê Alan ku li ber ava Tirkiye hatine dîtin li gelê bira û dayika xwe di deryaya Spî de. Di dema dixwastin biçin Yunanistanê bin avbûn û jiyana xwe ji dest dabûn.